10 dolar. Ev hemû dahata rojane ya wî ye. Li avahiyan dixebite, lê piştî bidawîkirina kar li malekê digere ku bikare tê de bijî. Dibêje min li taxa Kobanê ya nû gelek mal dîtin. Lê tu mal di bin 1200 dolarên Amerîkî salane peyda nekir. Taxê ne ez hatim geriyam li vê derê min re got 1100î, 1200î. Wanî sehr kirinêke mesela. Erzan tune li vê derê. Taxê ne de ye erzan tune. Wekî din Kobanê de 800î û jor de ye. Erê Kobanê de jî 800î û jor de meselen ê hane tew yormîş nabe divê 600î 700î. Ê hane îdare jî dibe 800î 900î ne. Taxê ne de jî ya 1200 hezar e wanî. Li Kobanê bihayên kiriyên malan di çend salên dawî de bi awayekî berbiçav bilind bûye. Di navbera 800 heta 1200 dolarên Amerîkî tevî ku di xanî bin. Xaniya ez xwe şexsekî xaniya kiriya digeriyam ez hatim gundî min Cibnî ji gundî Cibnî me. Li gund ji ber ku şixul tune dizanî wek em hatine bajêr te dî vê herbê de hewşê erebî ez xwe digeriyam min 5 dolar da dîsa min nadî. Rast e wek berê dora hanî ser ziman got gelek bihane û xelwa cî ne gerek em ji hev hez bikin em miletê hev in. Welatî dibêjin bi van bihayan gelek malbat nikarin malan bigirin û daxwaz dikin ku ji bo rêxistina bazara kirê gav bêne avîtin. Pirsa îro tenê dîtina mal nîne. Pirsa sereke ew e ku bi van dahatan çawa dikarin malekê bigirin û tê de bijîn. Şivan Misî Rûdaw, Kobanê.